Daxuyanî bi beşdariya dehan kesan li taxa Ofîsê hat xwendin. Endama Partiya Azadiya Kurdistanê Zînet Dînçer daxuyaniyê xwend, destnîşan kir di salê 1920an de dewleta Tirk peyama biratiyê daye Kurdan lê piştî avakirina Komarê û Peymana Lozanê ne biratî maye ne jî sozên ku hatine danîn. Dewleta hov. Wê got xiyaneta yekemîn rakirina rastiya Kurdistanê bû, lê mafê gelê Kurd hebû ku li hember vê neheqiyê dengê xwe bilind bike. Lê dewleta Tirk bi dadgehên Îstîklalê ku damezrandibûn serok û rêberên Kurd Şêx Seîd û 47 hevalên wî bê hiqûq dad kirin û li Amedê wan sêdare kirin. Wê got, armanc fetisandina vîna gelê Kurd bû û bi wan re xwestin îrada gelê Kurd jî bifetisînin. Zînet Dînçer got, Pirsgirêka Kurd bi rêyên ewlekarî bi ser nakeve lê mixabin îro heman siyaset li meriyetê de ye. Partiyan xwestin dewlet mafê Kurdan nas bike û cihê gorên pêşengên Kurdan eşkere bike û lêborînê ji Kurdan bixwaze. Serokê PAKURDê Îbrahîm Halîl Baran di derbarê taybetiya rojê de hizr û nêrînên xwe wiha anî ziman. Ew û hevalê xwe kî ez jî kalkê bavê min jî Serdarê Şêx Seîd bû. Ji bo dewletekî Kurd û Kurdistanî têkoşîn kirin û lê bi ser neketin. Dewleta Tirkiyê anîne û daliqandin, darxistin, sirgûn kirin. Lê ji zarokên wan re jî, ji neviyê wan re jî mîrasek hişmendiyek ji wan re nehiştin. Îro ciwanên Kurd zêdetir Şêx Seîd û hevalê wî mucadeleyê Kurdistanê ji ser çavkaniyên Tirkan dixwîne. Ji ber wê jî Tirk çawa dixwazin ku Şêx Seîd wek kesekî kevnepaş bibînin, miletê Kurd jî, ciwanên Kurd jî anîn wisa elimandin. Lazim e miletê Kurd li xwe vegere, tarîxa xwe ji nû ve bi destê xwe binivîsîne. Serokê PDK Bakur Sertaç Bucak jî ji bo Dengê Amerîkayê wiha axivî. Û propagandekî gelek mezin nav medya de bi sala çêkir ku Şêx Seîd Efendî însanekî oldar e û digo paşmayî ye û dixwest ku Tirkiye xirab bike. Yanî kurdayetiya wî qet nedan pêş. Ew siyasetekî hikûmetî Tirkiyê ye dixwaze Dîroka Kurd, dîroka Kurdistan, dîroka hêjayiyan mezinên Kurdan wenda bike. Xecîcan Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.